ام اون چاوێ مەسوند خواردنە ڕانازێن بنالین و ئاخین دولکل و دەفسازن ئاشتی خواز ئازادی پەرەس دڵخورتن لە هەر دەردگەرن بفڕ و پەروازن سربەستی ئارمانجە بە میێرانی خۆدانێ ji sehpê natırsin xweş diçin zindanê tevkarker û cotar bi tektîk û rist welat parêzin xwe berdane meydanê rapêçayî tevgernasin wek fît qelaş û mêrxasin pirt û egît bindestî bi kêrnayê divê serbestî bi tektîk û zanane hemî jîr û şît hatina welatê xwe nadin koledar rênçberê milletin ne rênçberê maldar bindestî hew bikêr tê dozameye serbestî vê ristê naxwazin êdî nabin em bindar berjor dibezin hew vedgerin serberjêr şevên tar û reş bûne geş wek stêr hilma serbestî kete pozê min dijmin şikest paş ve direvin em pey dikevin wek piling û şêr roja me derket êdî winda nakin carek rê rêça me rast e dernakevin carkê jê girêdayî bi hev re sal û dem û çax û beng dema we vaçû dema me êdî vaye tê û tê